Siyê tiştekî xare 35 sal ya şêviye ewladê wî tune ye. Ev merfê hanê ka dibe ya Rabbî sibê ez bimirim gelo ay way. Malê min senteneta min destê kêra bimîne diye düşünce wî her ev e. Wisa halê wî tune ye qavê wî tije ye nayê hesaba. Rojekî pêd hese îlhama Rebbê aliye kilfeta wî piştî 35 sala teze jê re hemle ye. Ağayê min Demîna tereduta hemla jinikê de ay way gelo jinik hemla xwe dayne kureyan qîze diye de malûm e zeman derbas bû. Neh mehê jinikê qediya jinikê hemla xwe danî mizgînî çiya mizgînî da Alî Zedbegê tu çi dikî ji te re lawek bû diye. Eva merfê anêka wisa sevinmiş bû nehate hesaba. Ağayê min birek pezê xatiriya Xwedê da teseduq def'ul bela da Zeman derbas bû lawê zengîna nava pembû da hata xwe kirinê bi ro mehara gihîşt heft rojê gede qediya navê gede danîne Hüseyin Beg navê lawê bega bege ağayê min heft salê gede qediya li piştî bûyîna gede keskek jê rabû navê keskê danîne Fatma. Nemalûm e zemanê ku ev herd ewladê hanê yê wî merfê hanê kane wisa şah dibe hed hesaba nayê. Nemalûm e ağayê min eva merfê hanê ka di nava pembû da her zarokê xwe xweyî kirin navê gede danî Hüseyin Beg navê keçikê Fatma Xanim e bi her dara zav şah dibe malê wî senteneta wî ber çavê wî ra nayê sadece her zarokê wî ne. Sal derbas bû meh fewitî roj qediya 14 salê gede temam bû got ez ê lawê xwe bizewicînim. Merivekî bavê wî yaşlî heye enîsî got ez ê merfê bavê xwe yaşlî bişêwirim ka ê way gelo ez kurê xwe ji maleke çawa bizewicînim diye rabû çû cem wî merfê yaşlî cem merfê bavê xwe jê pirsî. Apo ez bavê xwe lawê xwe çakî bizewicînim hilda gotê got kurê min got wexta ku lawê te yek tenê be bûka te yê jî yek be rica min ji te ew e guh nede bedewa. Di eşîra me hene qere qaşlî, înce dîşlî, surma saçlî. Ağayê min guh nede vanaka. Yalnız esalet lazim e. Siyar dibî bikeve dünyayê here derê mala merivekî bi esalet keçikayê bîn hewa re hêç olmasa ewî zemanî ku te ketî tinebûna dünyalikê veya ji xwe re ketî ew keçik te xweyî ke. Ewî jî gotina vî merivî kire guhê xwe siyar bû. Heqîba zêre avîte terkiyê kete etrafê Elazığê, Meletiyê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriya ku geriya rastî keçkeke baş e ku çavê wî bigire nehat. Meha wî ser pişta hespê qediya berê xwe da Diyarbekir tekrar were. Ağayê min derve hare derkete tegê qirîj daxê mala xwe dayê li ser milê rastê mêze kir tek konekî li devê avekî daniye kon ser 24 dîregan e mîna pelota ewrê nîsanê reş dike. Li derê malê heye belkî 500-600 miyê zayî keçikek mîna başokekî bi tevê qîz bûkava. Ağayê min ketiye nava vî pezê hanêka bi tevî şivan gavan ava dibê ev pezê han tev mêjan. Dan kir koz kir dibê pez berda stu malê bex berda binya malê satira xwe da meşiya ser avê. Çavê Alî Zedbegê wexta ku keçik birî welahî got ez ê herim salxê keçikê ji keçikê bikim ka keçik ji ku ye. Nehejota derê kon derkete derê mala devê avê cem keçikê bala xwe dayê keçikê ser çavê açix e satira xwe tije av kiriye destê xwe dişû jê pirsî qîza min tu keça kê got ez qîza Ahmed Ağayê mîrê Ereba me. Pekî got ağayê min got bavê te li mala berê. Çend siwarê başqa ji keçikê kir keçik ev aqil bû hem esalet û duşmiş bû got Xwedê kir eva merfê anêka mîna mişteriyê qîza. Serê xwe kire ber xwe daha cewaba wî neda. Ewaka çû mala xwe satira xwe li da berbikon meşiya Elî Zedbegê serê hespê da da pey. Serem xanima qîza Ahmed Ağayê mîrê Ereba kete hundirê çadira pîreka Elî Zedbeg derê malê sekinî Ahmed Ağayê mîrê Ereba ser doşekê rûniştê û bala xwe dayê merivekî şexsê wî temîz hespê wî temîz derê malê sekiniye emir da pêşekara mala giran bê pêşekar nabe bi serê hespa bey girtin dibê bey odaya hatî tewlaya. Beg hildana ser doşegê axayê min, qehwa misafira zemanê berê daîma qîz bûka dikelat. Axayê min dibê evî merfê anêka, bala xwe dayê selam xanimê, li ser darê pawitê qehweke tal û şîrîn kelandiye, li ser fîncana feyfûrî hilda berê xwe da hezûra bavê xwe danî pêşiya Elî Îzzet Begê. Elî Îzzet Begê zemanê ku fîncanê mêze kir derdê wî xwarina qehweyî ne nihêrandina selam xanimê ye. Ê tu danî ku biskê tune Xweda heye, Rebbê Alî ye jê hez kiriye wisa bedew çêkiriye mîna vî eletrîkê parlamîş dibe. Axayê min qehwe xwe xwar selam xanim zivirî de malûm e çayê yemek ezet îkram sohbet muhbet heta êvar û ser van aka de hat êvarê Elî Îzzet Begê dest pê kir jê pirsî ku axayê min tu ji ku hatî tê ku de herî heta niha min tu li viraka neytibûyî. Ahmed Axayê Mîrê Ereba li gotê ku qurban dema me Ereba heft rojan ji mêvanan napirsin yan li te pirsî ez te re bêjim. Got ez Ahmed Axayê Mîrê Ereba me ewa keçika min e hanê ka ji te re xizmet dibîne. Ev keçik mal de bakire bû. Li Erebistanê daweçî û zaf çêbûn. Min bala xwe dibê ez bime bermê pêşîn ew ê paşînê îşkencekî bigîne min. En îsî mana xeydê Xwedê jî qeder nekiribû. Min bala xwe hey kiriye derketime vî melmeketî pêla pêla ez ê ber bi melmeketê Serhedê herim. Wey got tu ji wira heta wira ka ser çavên min hatî got rica ke mişti heye. Ez ê sazê xwe ji te re bidim got navê min Elî Îzzet Beg e, îro Begê Diyarbekirê ez im. Girtin berdana Diyarbekir temam destê min de ne. De malûm e lawekî min heye eva meheke min qediya ser pişta ez pê ketime dinyayê digerim ku lawê xwe bizewicînim Rebê Alîye qeder nekiriye. Ez hatime derê mala te tişte neyê qelbê te tu bêjî eva merfê anêka dawa kiriya zozan li min dike veya dawa Xerajekî li min dike estexfirla. Sadece rica min ji te ew e, tê evê keçikê bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember bidî lawê min. Ahmed Axayê Mîrê Ereba dişmîş û heyran, heqet kî gotina vî merfê anê kaya ez ê evê keçikê heta kîngê bigerînim, dere bê aliye jî qeder kiribû yan niz got qerenê keçika min biha ye. Got bixwaze heta dixwazî bixwaze. Nemalûm e evî merfê anêka qiranê keçikî got. Got sed zêr Elî Îzzet Begî qet'îyen dengê xwe nekir emir da pêşekara li ser pişta hespê heqîba zêra vekirin li ber çoka Elî Îzzet Begê danîn Elî Îzzet Begê li devê heqîbê da sed zêrê xwe ji mirî danîn ser çoka Ehmed Axayê Mîrê Ereba. Qelenê Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba danê Fatiha xwe xwendin Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember dane lawê Elî Îzzet Begê li Diyarbekirê. Ew şev gazî bûka xwe kir kêleka xwe da rûniştandin heta serê sibê, serê sibê rabû îzna xwe xwest got ez ê herim. Got Ehmed Axayê Mîrê Ereba qurban got. Ez diçim. Feqet rica kemiş te ew e tê kengê ki bûka min bidî, hinda got tê arkadaş were got, du xûnê xelqê nahêl me stiyê xwe de, heftiya din were bûka xwe siyar ke bihere. Eva merfê anêka çû, axayê min mizgînî da miletê xwe, etbayê xwe, kurê xwe, qîza xwe, min lawê xwe zewicandiye diye. Dayîya malûm e, evana şam û şaynik danîn axayê min bû gîrmînya dex zirnê derê mala Elî Îzzet Begê genca lê da û kêl kir, ê kêl kê ye. Heft rojê vî zelamî qediya, de malûm e, evî zelamî rabû, du heb berbû def zirne hilda, bi tevê sed çiyarî ve berê xwe da etegê Qirîzaxê derê mala Ehmed Axayê Mîrê Ereba, Selam Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba siyar kir, axayê min berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket. Berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket, Selam Xanim anî hat li derê malê peya kirin, digir alayî hat, axayê min Girmîniya dev zirnê ye, qirçîniya navê hespan e, ji xwe re her kes ketiye kêf şayê, dawet hat derê malê peya bû. Zeman derbas bû axayê min, Selam xanim kete bîşta perdê. Roj derbas bûn, me bi hûrîn sal qediyan, heft salê Selam xanimê qediya di pişta perdê de ne ewlad e, ne tewlad e. De malûm e, rojekî der bihar e, Elî Zed ve guhê wî ser malê ye. Aywa ya Rebî ew di mehlê de bûkê du sala sê sal piştî me anîne her yekî du sê heb zarê wan hene. Ew çima zarê bûka min tune diye düşünca wî her ew e. Der buhara çûna we xas baxçeya dilê wî bi halê wî şewitiye yaşê wî gêşkîn e. Axayê min qafê wî tijî ye. Çû bala xwe dayê. Bilbil dixwîne, çivîka hêlin çê kiriye, dara par yek pê îsal bîye dudiya, çiqa par sisê bîye bîye çara. Zêdeya her tiştî heye, dilê bi halê wî şewitî, ji halê xwe re giriya. Selam xanimê wetrî, Elî Zevbek çiye nava birê pêz diçiyê, ewê jî zembîlek tijî kîn şûştiye, Ser çavê wê vekiriye lê segayê açiq e zendê wê hildayîne. Hate nava xas baxçe kincana xwe ser belgê gula kul li mala bavê Selam Xanimê nekeve. Heft sal e pişta perdê de qebiliye beridiye. Meriv Selam Xanimê dinihêre hiş û aqil serê meriva namîne. Vegeriya bala xwe da Selam Xanimê heya Rebî ji vî hermetê çima te ewladek jî bida wê çaviya qey. Gov Xwedê ça hebe ez ê niaka jê pirsim ka hela ewladê te çima tune diye, de malûm e merivê berê tev aşiq bûne, Elî Zendbegê dest avîte çiqa darê, sazê xwe ji dar de anî hat kala min herin asilmişî têla bû wê ji bûkê çi bipirse. Li Diyarbekirê îlame ye li berxê biha bişewite pêra pêra bipûşe wî. Li Alî Zêdek ye pale ji palê pûşe îsal hewsal ez bişna perdê de li berxê tene dare nidergûşe wî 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 wî. Damalûm axayê min. Selam xanim bala xwe dayê ku belê eva merfê hanê kat heft sal e pişta perdê de bejna xwe dayê nîşanê xezûrê xwe nedaye derketiye nava xas baxçe Elî Zedbeg pêşiyê Sekîne jê pirsike dergûşa te kanê dilê vê hermetê şewitî enê îsî guhezê bûktaniyê ji ortê hildim ez cewaba wî nedim ev vegere malê yaşê wî gêşkîn ew ê derdekî derxe nexweşikiya xwe re mişke Qar şîrik Selam xanimê cewaba Elî Zedbegê da. Bûk tanî ortê hilda. Ka hela min herî bûkê çi caba xezûrê xwe bide. Ez ê li ber te vekim li serê dila Birê li bûkê li kemaliyetê li asaletê li aqilayê li îsa li hevsa li başê te de bilbilê ma li şewitî li naxwîne ser belgê gula wî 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 wî. Demalûm zemanê ku bûkê ev kelîmanê ka gota Elî Zedbegê, Elî Zedbeg, mêrkê yaşlî anamîş nebû, îkincî qita ji bûkê pirsî ka wê çi bêje. Selam xanimê bira şewite Diyarbekira şewitî nameyê Ez zengînê variyeta Xwedê ez aqil dinyayê malê min gelek heye wî Li berxê tu min ê reîsa li hevsala çavê min jorê li rehma Xwedê Li jêrê derwîşa li ber milê te wî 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 wî. Axayê min! Zemanê ew Kerîm anê ka jê pirsî kala min ê rên Selam xanimê îkincî qita cewaba xezûrê xwe çi bide? Şewite Diyarbekir şewitî wê li meydanê Leya tu êre li bûkê Arsa li têla xilê Senemxanê Tu hat îro dixwaz boxşera Dibêjî bûkê dergûşa li ber milê te karê Ela kîja û ka di şûna min a yil sala awilî wê li te bikira Ela dawa şûyna la û bala bavê li lawê te bikira Dawa te ra qê ji merdanê wî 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 Da malûm e Elî Zedbeg, axayê min dîsa aramîş nebû ka bûkê çi gotê û çincî qitacê pirsî ka rawê çi ji bûkê pirse. Li deşa Diyarbekir serxwera axa qe nabînê Min sala te ve di baxçe re hatime min salê ji te bistînê. Lewezê bikeve dinyayê ji lawê xwe re dihebê baş qebînê wî wî wî. Divê ez ê ji lawê xwe re dihebê baş qebînê wî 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 ax wî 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 wî. De malûm e Selam xanim, dilê bi halê wî şewitî heyran got, Derdê min ne besî min e, ez im pişta perdê de heft sal e sekîn me min kes pê nehesandiye, eva kar dibe ez ê ji lawê xwe re du hebê baş qebînim, ka ew çi dawe, ka la min êrim wê çi bêje. Divê erê lo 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 bavo Diyarbekirê îlaweyê. Tu zengînî variyeta Xwedê zaf e li dinyayê malê te gelek heye wî. Li herê te mal şewitî û li salê hevdê hevî ji seynê lawê xwe re bînî sebeceta vî şêrî sa seymegê lawê te wî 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 ax wî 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 wî. Dema nû maxayê min, zemanê ku Selam xanimê ev son qita da destê Elî Zedbegê, Elî Zedbeg dilê wî bi halê wî şewitî hey li min ê, heyla li min ê kuro, dinyayê de ez bûm yek ewladek ew jî ev nexweşî pê re heye. Bira ew di ber darê re rûnê bigirî. Selam xanimê hêsirê çavê xwe paqiş kir. Min Xwedê mila rûreşê heft sala pişta perdê de bimînim derkevim mîca bi xezûrê xwe re xeber dim. Ya Rebî cezayê min çi bû? Bira ew kincê xwe raxe ser belgê gula di wî esnayê de Huseyîn Beg ji xew rabiye tana pîcemayê şevê Mendîla wî ser milan e hatiye nava xak baxçe ser çavê xwe bişû bala xwe dayê ku bavê wî jina wî her du kilam dibêjin nîhayet hate ser nexweşiya Hiseyn Begê Hiseyn nexweş e diye gote Elî Îzzet Begê. Ev gencê hanêka Xwedê neyna serê kevira arqada zehmet e wisa li vî gencê hanêka zor hatiya re bî nehate hesaba. Zivirî aliyê malê, ser çavê xwe neşûş, kincê xwe li xwe kir. Axayê min hespê xwe kişand, sazê xavîte milê xwe, li derê malê sar bû, birê ket, gote tiya xwe gotayê, ez hava çûm, heta selam xwarin tu mal dava bêje bavê min ez nayêm malê û melmeket û tu li min heram bî. Kete ciyê û here tu naçî. Axayê min ev merfê hanêka kete ciyê çû. Biraw hey here. Êvar bi ser de hat, bala xwe dayê layê wê nehat. Sekinî, rojtira paşîn dîsa nehat, gote Elî Zedbegê got lawê te çû nehat. Jinin got lawê min çûye mala dostekî min ê were. Ne melûm e çend ro kete ortê. Axayê min çend ro kete ortê, bala xwe dayê belê nehat eva merfê anêka tamîş nebûn. Hey ya Rebî, ez bûm darê dinyayê de ewladek, ewî serê xwe da kete çil çiya çû, kawê ça be. Dilê wî bi halê wî şewitî. Elî Zerdegê rabû du heb girtin. Axayê min dibê bol pere da vana ka ku şiyar bim kevime dinyayê belkî hûn salixekî ji dayê min hildin. Du heb şiyar bûn axayê min kevine dinyayê. Etrafê Meletî, Elazîxê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriyan ku geriyan tu kesî salix neda Huseyn vira derbas bê diyê kes tune. Eva zilamê hanê ka gêrî zivirîn, hatin gotina Elî Zerdegî tu çitkî melawê te nedît? Eva bila ji halê xwe re bigirî. Selam xanimê perde ji ortê hilda, axayê min bendek da pişta xwe reşek da serê xwe. Kete nava malê Elî Zerdegî çûyîna Huseyn ji bîr kiriye. Bira wina bixebitin eleqa xwe ji Huseyn birîn. Em ê ji kê xeber bin? Em ê ji Huseyn bipirsin. Huseyn ser pişta hespên siyar e. Sazê wî milevan e. Li çolê li cem rêwiya li cem şivana îdara xwe kiriye heta derkete şehrê Bexdayê. Bala xwe dayê Bexda şehrekî giran e, daxilî nava şehr bû. Lawê zengînan e. Axayê min xercix tune, pere tune, ka li ku bisekine, li ku nan bixwe, li ku bêwire. Nîhayet hespê xwe derxiste firotanê, li Erasê firot, Perê hespê mehekî dara xwe kir. Meha wî qedî axayê min kincê ser xwe derxist firot, deh rol perê kincê xwe îdare kir. Nemelûm axayê min eva zilamê anê ka xercixa wî xilas bû, Xwedê neyne serê kesî, melmeketê xerîb e. Rabû tevr bêrek hilda ez îşçî me dîye, axayê min kete meydana îşçiya, dayja dêna xwe bidê ka hela Huseynê çi bikişîne. Merivekî mînanî avê derkete pêşiyê qurban tu nabî emeliyê min ay hay, bir çû ewro heta êvarê berda xananeke avê, Axayê min germa Bexdayê lawê zengîn a bû destê wî ji qelemê aciz bû. Ketiye tunebûnê wisa dixebite nayê hesaba. Ketiye qanala avê dikole xwehê ser mirê wî re avît heta êvarê, êvarê hate ciyê xwe sibê dîsa çû. Mehek îşê wî merfî dewam kir. Demenû me hey zêde kir. Meha wî qediya axayê min. Kete nava Erasê, çi îş hebe diçe eletrîkan dikişîne, kanala derdixe, dîwana datîne, qelim girê dide, siwayê dike, axayê min tu îşê ku were ser Huseyn xwe nade paş. Huseyn zemanekî mêze kir, şeş salî wî li Bexdayê dixebite, got bes e qurbetî ji min re kêr nayê, çi hebe ez ê ez ê herim karê bavê xwe, pîrediya xwe xweyî kim, axayê min eva merfê anê ka, Li mektûba xwe mêze kir, hesabê xwe nihêrî şeş sal e cakan dişmiş bû got çi hebe? Ew Selam xanima ku min dîtiye heta xeberekî ji min hinere ji mal dernakeve, hemen ji beqalê kaxizek kanî ser masê qelema xwe hilda, mektûbek bi navê hostayê xwe nivîsî. Sayîna Mûce Huseynê navê te şeş sal e li cem min dixebite, hostakî zaf delal ji derketiye. Çi îş dikarî? Dikare bike axayê min eva merfê anêka ande nexweşîkê girt çû emrê Xwedê selamler baş salixî digarim. Ev mektûba hanê avîte postê pûleke yabancî dê da adrêsa bavê xwe ser nivîsî avîte postê. Mektûb derkete Diyarbekirê axayê min postecî hilda derxiste qonaxa Elî Zedbegê danî ser masê Elî Zedbegê li mektûbê mêze kir belê eva mektûba hanêka ji Bexdayê hatiye ku mektûba Huseyn e. Devê mektûbê vekir bala xwe dayê têya nivîsiye Sayîn Amûcê Huseynê navê te hostagî baş derketibû çûye emrê Xwedê arxedaş zanîn jê çû wey li min ê ez bûm darê dinyayê de yek ewladek ewî çû emrê Xwedê arxedaş jina wî kurê wî qîza wî mala wî kete bîrê Kawê çava halê min ê çi be gel way way. Eva nav şîneke wisa bi ser mektûbî de kirin ku nehate hed hesaba. Wey berxê min! Li Diyarbekirê tu bi rê ketî te berê xwe da Bexdayê ay way tu nexweş ketî. Kê ava ser da te, kê destê xwe da bin serê te, kê kete bin darbesta te, gelo kê tu kefen kirî? Axayê min a huzara wan derkete asîmanê hefta Nemelûm aciya cîgerê giran e Dayika wî tamîş nebû piştî meytuba Huseyn dehro kete ortê wefat kir bi acî çû emrê Xwedê. Dayika Huseyn min axayê min ma selam Xwedê tu yardim bikî. Axayê min de malûm e eva merfê anê ka Senem xanimê ax sar e. Reşê Huseyn Begê girê dane, bendek da pişta xwe li dewsa Huseyn ketiye nava malê. Mêr jî ew e, bûk jî ew e, xwestî jî ew e. Rojekî gote Elî Zed Begê got bavo yûne tu ciyê malê xwe tu îş bêcericî ez ji te re wehda mêra be bi sozê namûsê bavê min were bêje tu qîza min î ez ê bavê xwe red kim ez ê bêjim nexêr ez qîza te nim ez qîza Elî Zed Begê me. Navê mêra dinyayê li min heram be kezîke min reş yek spî bendekî di me pişta xwe di mala te ez xebitim ji min ji te yek ji me ê serê yekî kefen ke. Elî Zerbek baskê heviya wê bifiriya, ya Rebî çoş kir, ev esalet ji bûka min re heye. Hilla gotê qîza min got, Rebî Elî padişah e heta terîkî venekeyekî nagire. Ka hera sebir bike, qîza xelqê ji merfa re nabe law ka Xwedê çi deyîl me vekiriye. Dema rûme ser eva zemanê ku derbas bû sala mirina Huseyn qediya, Alî Zermek dişmiş bû, got ji eqrebayê min, ji miletê min, ji lawê birayê min kes tune ye. Dostekî min heye li Çinarliyê navê Qereman Axa ye. Qereman Axa daîma kuştin hîştina min de bulmuş dibe. Got lawê wî ye ber zava zaf in, ez ê bişînim Qereman Axa bînim werim. Bûka xwe bin me lawekî wî. Bira lawekî were ser mala min dikeve dewsa Huseyn hêç olmasa Selam xanimê ji mal dernexim Xwedê neyne serê kesî. Axayê min du heb meriv kêrî kir şaşe pey Qereman Axa ji Çinarliyê anî hate mala xwe ev hedîsa ku min ji we re gotiye eynî ew hedîse teklîfî Qereman Axa kir jê re got. Jê re got, Axayê min te melûm e zemanê ku Qereman Axa ev kelîma hanê ka bêyî Silta gotê ku axayê min ez kurê xwe qurbana binê pê te dikim. Wexta ku tu bêjî qey ez qebûl nakim. Ve got kîngê tê li Akbişînê? Ê axayê min kesî mêr ji ne re peya nekirine. Hêç olmasa tê keçikê bidî min ez ê bi heznîtî biherime mala xwe. Bira heftekî li malê be ez ê kurê xwe bûka te Jina xwe wesiyar kir bîne wan derê mala te peya kir, ez ê lawê xwe qurbana binê pê te kim pişta xwe bidime te herim. Elî Zerbeg memnûn bû axayê min neha te hesaba. Qirarê xwe danê em kîngê biherin ku royê panzdeh were Senem xanimê siyar ke biherin. Eva merfêhan zivirî li çi nardiyê te malûm e, ji devê xwe pekan milayê xwe li Diyarbekirê zewicande diye, dostê zengîn a zaf çêdibin ewî got ez ê herim, ewî got ez ê herim, bira tevdîra dawetê bibînin. Em ê ji kê xeber din, em ê ji Huseyn xeber din, Huseyn li Bexdayê. Tariya mektûba xwe mêze kir, bala xwe dayê şeş sal e. Hatiye saleke jî mektûb şandiye, got ça hebe niha Senem xanim ji mal derket. En êsî ez herim karê bavê xwe pîra diya xwe xweyî kir. Hesabê xwe dît, şiqitî meydanê, ji xwe re hespek stand kincê xwe li xwe kir. Sazê xwe avîte nava milê xwe, axayê min li Bexdayê siyar bû, berê xwe da Diyarbekir bi rê ket. Birêke derkete dêrka çiyayê Mazî panzdê wî qediya li rê tê. Qehreman Axa jî ewro rabiye 250 siyarê dawetê, deh siyar ji wî gundî, pênc ji wî gundî, panzdeh ji wê derê, 40 ji vir, 80 ji dere hat. 250 siyarê dawetê pev ketiye. Du be def du zirne axayê min sê heb berbû hilda, berê xwe da Diyarbekirê wê here Senem xanimê bîne were. Daverê me mêrkê mezin axil başiye duşmiş ve heyran go. Eva daweta qîza mêrik ne daweta bûka mêrik e. Bajêrê Diyarbekir bajêrekî qerebalix e, lawê Elî Zelbegê miriye hês reşê wî serê pîrekê wan e. Ez ê 250 siyarî bixime nava Diyarbekirê. Ka îca halê min ê çav e gelo? Axayê min duşmiş bû birê de ev aqil derxist hidla gote siyara gelî siyara go li binê pira dehçavî dar mêşe zaf in devê çem de peya min got devgemekî bine hespê xwe rica min ji te ew e. Neyêne nava Diyarbekirê şerê Diyarbekirê Hezinî ye layê Elî Zedbegê miriye reşê wî serê pîrekê Diyarbekirîyan e. Xeber ji xebera çê dibe dawet ev dawe ne. Te hew nihêrî îşev serê me derket ew weka nabe. Hûn peya min dergemekî bine hespê xwe, ez jina xwe em ê herim Heznê tê bûkê siyar kim mîna vira li vê derê em ê li kêma xwe binêrin heta em çûne Çinarliyê. Qereman ava rabû jina xwe hilda hespeke yêdek hilda berê xwe da mehla Diyarbekir derê mala Elî Îzzet Begê bi destê Senem Xanimê girt reşa Heznî li ser pişta hespê siyar kir Boxçayê pişt ve girê da, ji derê hewşê wexta ku dûr xist, Elî Beg, Elî Îzzet Beg hey wax li min ê, dême teze Huseyîn miriye. Heta niha Senem Xanim di mal de bû, xema min nebû, min got Senem Xanim heye bes e. Eva giriya axayê min, Ew qîza xwe bi ser hev de giriya. Ehlê mehlê tu kesî bê şîn û bê girî nema ziyariya wan derkete erşa. Ewî Senem Xanim siyar kir kê ketiye heyra kê. Mardîn Qadisiyê re berjêr kir, bire binê pira derçavî, axayê min nava siyara li ber siya diyarekî darekî peya kir, hersê berbû kêlekê ketin. Yê ku çavê wê kil kirin, yê ku biskê wê çêkirin. Golê zêra awîtna pêsîrê, xemla wê lê kirin. Xêlî alî yê şil awîtna ser serê Selam Xanimê. Li kehêl û melengiyê siyar kirin, bû girmîniya def û zirnê. Bû qirçîniya nalê hespa helehelê siyara çêketiye heyra kê. Selam Xanim siyar kirin. Ji binê pira dehşavî derxistin, ber bi şênaliyê birin çûn, xwedê neyna serê kesî. Axayê min, em ê ji kê xeber din? Em ê ji Hiseyn xeber din. Panzdeh roj Hiseyn e, Hiseyn li rê tê, girmîna defê ye, def ji Diyarbekir derket çû. Hiseyn derkete serê dêka çiyayê Mazî. Bala xwe dayê kî dengê defê lê tesel bû, hey mala min keto. Payîz e wextê dawetê melmeketê şerqê ye. Ajota girê pêşiya xwe kaz bihêrim ev dawet kalî la diçe. Mala xwe dayê 250 serê dawetê bûkeke alî yêşîl, sê heb berû kêlekê ketine girmînya dev û zirrane ji Diyarbekirê derxistin ber bi çin aliyê birin çûn. Husên çav pê ket got hey li min ê, heyla li min ê. Serek mala te xirab e gelo eva kîjan sedem e wê here mala kîjan Huseynî xirab ke. Zemanekî bavê min daweteke aha ji min re jî kir. Axayê min demelûm e zemanê ku daweta Senem Xanimê Huseyn kete bîra Huseyn, Huseyn got Xwedê ez ê ji van meriva pirsim ku eva bûka hanê ji ku ye, ji Diyarbekir derxistin, navê ji kê re biherin. Huseyn asil min jî têra bû ser bişta hespê, ka hela min herim wê ji siyara ji dawetê çi pirse. Li herê we mal şewicî derdê dilê min gelek e kula dilê min tijî ye wezê salixekê ji we bikê em xulqiyeta temamî mexlûqê bi destê wî heye. Lewdê ji min re rast bibêjin karê wika we ji kê wî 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 wî. Axayê min Hiseyn hem digirî hem dibêje bala xwe dayê ji van siyara kesî cewab neda, hinek siyar anamîş bûn hinek qe anamîş nebûn. Hiseyn îkincî qita asilmîş bû ka hela wê çi pirse. Derkete serê çiyê. Ewana beriya Qereman Axa qagihande Huseyn, çar alî serê rimahinde Huseyn, Huseyn hemen navenda Sekîne ê wê çi bike? Qereman Axa gazî kir kuro. Lê nexin heta astê. Evana dûr sekînin Qereman Axa xwe gîhandê, aşiq te xêr e, qurban têriya rêwiya bibirî, te sazek daye destê xwe tu li wî tepeyî sekînî, law baxşîş dixwazî ez bidime te, xercixê dixwazî ez bidime te, tu nehêlî em derbas bin. Axayê min dibê, qusûrê mêze neke, min xetake giran nekiriye, min sûcek nekiriye. Ez derketime serê çiyê zemanekî bavê min daweteke aha ji min re kir kete bîra min. Ez derketime serê çiyê min daweta we mêze kir kete bîra min, min ji we pirsî min got bûka we ji ku ye? Xwedê xêrlî mibarek ke bûka we çima hûn min dikujin ya û xeta min çi ye? Piştî wî qasî ez merivekî aşiq im, ji dar, ber, kevir, kuçkaran dibêjim. Ez derketime serê çiyê, dilê min şewitî min jî du xeta ji we pirsî çima hûn min dikujin? Êre se oxlim ku wexta tu aşiq bî, aşiqê heqîqî Rebê Alîye pê dide zanîn ku çî çi ye. Gere te bizaniye bûka meşke çi ji me dipirsî. Huseyn ra qinaat çêbû kuro dibe eva Senem Xanim be. Axayê mêrase, misade ke ez ê bêjim, ew bûka ku ez dibêjim ew be. Welehî ji xwe ew e, ew nîye be jî, lo kuştina min li we helal be min bikujin. Pekî bêje kanê. Axayê min bêje siyara bira min nekujin, kar ez ê bêjim. Ew siyarê hanêka dev zirne şemirandine temam sekinîne tevî bûkê ve seyr dikin ka ew siyarê jorê kuştin nekuştin. Huseyn di nava van siyarê han de sekinî li ser pişta hespê asilmişî têra bû kara min êrin salxê bûkê bide ew e ew nîne. Li serê şaxa li baxa derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e nerde ber tîra li daxa wî. Li salixê bûkê ji we re bidê ne seba mîrê ereba qîza Ahmed axa wî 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 wî. Demalûm axayê min zemanê ku got neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa Senem xanim li wir anamîş bû ku rav kî ye navê min zane. Hey li min ê saz sozê Hiseyn e ema çi bihar dike Hiseyn ji binê axê ji Bexdayê rave were qey îmkan heye ew bira di wî halî de bigirî. Siyar tev sekîne Qereman axa gotê got pekî te nas kir. Navê bûka me bêje, nîşanê bûka me bêje ka nîşanê bûka me çi ye. Hay hay axayê min, ê heft sala Huseyn tevê Selam Xanimê pişta perdê de maye. Nizane ka nîşanê Selam Xanimê çi ne. Axayê min dest pê kir kala mêri nîşanê wî çi ye. Ela were salixê bikê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed Axa le xalekê sûretê rastê cotê xarar bir boxazê wî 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 axe wî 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 Demalûm zemanê ku Eva qitahanê ka ji wan re got, Elî Zedbegê gazî kir, Selam xanimê got mala bavê min ketê, ew merifê nîşana min bizanbe welehî ew Hiseyn e. Ema texmîn nake Hiseyn ji Bexdayê ji binê erdê re ve were da, miriye. Qereman eva gazî berbiya kir gelî berbiya mêzek imkanê, ev nîşana aşiq dibêje li bûka min heye tune, gazî kirinê ay hay temam e, xalek sûretê rastê ye, du heb xal bin çena bûkê ne. Axayê min Hirza gotê go pekî te pê derxist, bêje ka navê bûka me çi ye? Axayê min ne bêje siyara bira min nekujin, ez ê îja navê bûkê bêjim. Temamen qiraat ji Husên re çêbû. Belê Senem Xanim e. Ema bavê wî de ye. Bavê Senem Xanimê de nizane. Huseyn Asirmişî têla bû bi dilê şewitî ka hela bêje navê Senem Xanimê bêje. Dawetê ez ê diketim nêrkaşayê maziyê serê şaxa li baxayê li walî çemê embara dirê rê rase temamê wî zevî û gelime wî. La derdê dilê min giran e kula dilê min qalib e felanî pera tawrê însanê bi sevda dikim kime La wezê salixê bikê ji we ra bidê neseba mîrê ereba Ela qîza Ahmed Axa navê wê Senem Xanim e wî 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 ax wî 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 wî. Axayê min Huseyn zemanê ew qitahanêka xilas kir, ne malûm e Senem xanimê ku li mala bavê min ketê lê eva Huseyn e kuro. Buhtanî ji ortê hilda, axayê min xêrî ser serê xwe avêt, ji hest pê de peyayê erdê bû, mîna kareke xezala ketê etegê çiyê Huseyn Huseyn diye ew hevraz çû. Huseyn bala xwe dayê bûkê terka disû siyarî kir ber pêtê Huseyn dibêje, Huseyn jê re mirin hate pênc pera, dinya li ber çavê wî nexuya, bira anha min bikujin. Ewî jî ji hespêra xwe avîte erdê, Senem Senem diye pêber jî ber bi Senem xanimê reviya. Evan li etegê çî her di sarmîş kirin, axayê min deya herduk Qêrîniya wan derket asîmanê hefta cîra bayilmiş min ketine erdê. 250 serê dawetê şêrve hat. Qehreman Axa bi tevî her çend şerava jor de hat. Evana ser Huseyîn Selam Xanimê sekinîn. Merivekî mîna te hilda go, Go axayê min daweta te reş ete. Ser serê te ve çakî dawet bû. Kuro merivekî xwe da hêsiyê du kilama bûka meştan, îca pêsî de jî xava çiye mala te nekeve. De melûm e Qereman Ağa mêrkî axirbaş ye, arkadaş gopsekinin kanê işin içerisinde iş var, misade kin ka ava kê ye, kanê em ê niha binihêrin. Destmal avê hildan ser çavê Huseyn Begê dan ser çavê Senem Xanimê dan, Huseyn beriya Senem Xanimê hate ser hişê xwe, Destê xwe sazê xwe gerand, merivekî sazê Huseyn da dest da. Huseyn asilmişî têla bû, kawê ji van siyara çiyal varmîş be ve çi bixwaze.